Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê A'raf ayet 37. Rabbê alemê dîsa derheqê van kafir û zalima de me hişyar dike. Dibê ma femen azlemu ma kî zalimtir heye mîmmen ji wî kesê ku îftera alallahi kezîben Ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike. Vur derewa li Allah Teala bike. Ew kezzebe bi ayatî û ayetê Allah Teala li derewê biqulbêne. Ayetê Allah Teala înkar bike. Henik û tinazê xwe bike. Ma ji vî zalim kî heye? Haûlaîka evanê wilo Yanî ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin û ayetê Allah Teala, qanûn û nîzama Allah Teala, şerîeta Allah Teala li vir û derewê diqulbênin, henek û tinazê xwe pê dikin, avayê wilo yenaluhum ew ê bi ser wan werê, ew ê bigihîjê wan, nasîbuhum minel kîtabî paya wa ye ku hatiye nivîsandin ji kîtabê, ecelê wan, rizqê wan, ezabê wan ew ê bi ser wa de werê. Heta îza caethum rusuluna heta dema ku Resûlê me Yanî melaîketê me yê rihsitên, mêlkemewt, melekulmewt, melaîketê mirinê hat, yeteweffewnehum, ku wan bimirênin, rihê wan bistênin. Qalû, melaîket ji wan re dibêjin, Eyne ma kuntum ted'ûne min dûnillahî, ma kanîn ewanê ku ji xeyrî Allah Teala we ji wan re taat û îbadet dikir, de bila werin we xilas kin. Kanîn wan îlahê wey sixte û Rebbê wey sixte ku we heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê we dikire destê wana de. Kanîn va partiyê wey siyasî serok û mezinê we ku we qanûn û nîzamê wan we ser qanûnê Allah Teala re digirtin. Ma kanîn? Qalû ew ê bêjin zellû enna wele ji ber me winda bûne, bi me hewara me ve nayên. We şehîdû ala enfusihim ennehum kafirîn ew bi xwe şehdebûnê li ser nefsa xwe din Divê em kafir bûn. Em bûne kafir, em di dinyayê de ji kafira bûn, me înkara ayetên Allah Teala û pêxemberê wî û dînê wî me kir, em bûne kafir. Ew bi xwe wê şadebûnê didin. Êdî Allah Teala jî ji van kafiran re dibêje, Avanê ku ayetê Allah Teala înkar kirine, dibê, Qale udxulû fî umemin. Te hûn jî têkevine nav van ummetê beriya xwe de, avan kafirê beriya we. Qed xelet mîn qeblîkum, avan ummetê ku beriya we derbas bûne, mînel cinnî wel însî, ji cinna û ji însana. De êdî tevlî van ummetê beriya xwe ê cin û însana tevlî wan bibin, finnarî. Dehaydê bi hev re bikevine agir de. Allah Teala yê ji wa kafira re bêjê, Dehaydê win û kafirê beriya we. Van ummetê beriya we ku bûne kafir ji cin û însana de bi hev re bikevine agirê cehnemê de. Kullema dexelet ummetun çiqa cara ku ummetek Yanî cemaetek, komeke ji va kafiran dikeve cehenemê de le'enet uxteha le'netê li a beriya xwe tênê. Niha komek kafir Allah Teala wan kire cehenemê de ew ê le'netê li ê beriya xwe ênin yê bê wa em ji lê derxistin wa berê me ji riya Allah Teala we zîviran Wê lanetê li wa bênin. Yanî mana vê çi ya? Şûn şûn pey wê li serokê xwe re bêjin. Evanê ku pey serok û mezinê xwe ketina. Û van serok û mezina wa ji riya Allah Teala dûr kiribû vanê taxût ê laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst. Êdî miletê li dû wana miletê wa wê ji wa re bêjê wê lanetê li wa ênin wê bê we em ji rê derxistin we berê me dawetî rêya qanûn û nîzamê xwe kir û heta we berê me ji riya Allah Teala zîvirand win bûne ser sebebê dalalet û rêşaşîtiya me wê lanetê li wa bên. Kullema dexelet ummetun la'anet uxteha ew ê lanetê li xweha xwe ew ê bênê. Her yekî wê lanetê li wê bêne. Wê bê laneta Allah Teala li ser we bê. Mesela di ayeteke din de Rabbê alemê dîsa behsa van serok û yê ku li pey seroka behsa serokê kufrê dike. Yanî van serokê layîqê demokrat ê komûnîst ê sosyalîst behsa wana dike. Dibê summa yewmel qiyametî dibê roja qiyametê yekfuru ba'dukum bi ba'zin hinek ji we wê bibin kafirê bi hineka. Yanî wê înkara wa bikin. Yanî ev milet wê înkara serokê xwe bike, ev serok wê înkara wî miletî bikin, wê bê heyra nema wê ji lê derxist. Ve yel'enu ba'dukum ba'zan û hinek ji we wê lanetê lev bênin. Heta îza darekû fîha cemî'en wetê ku hemû bi hev re ketine wî agirî de. Qalet uxrahum li ulahum ê dawiyê wê ji ê ewil re bêjin Rabbena ey Rabbê me haulay azalluna ya Rabbî ha vana em ji rê derxistin featihim bide we ezaben zi'fen minen nar ezabekî diqat yanî zêdeyî ê me ji agir bide we. Erê. Watê ku evan kafira, ev cemaet û grûbê wana, komelê kafira, ê serok û yê pey seroka, watê ku hemû dagir de kom bûn, ê dawiyê wê ji ê ewil re bêjin, Ya Rebî ha vana em ji lê derxistin, millet wê ji serok û mezina re bêjin, Wê bê avana em ji lê derxistin, Ya Rebî ev in ê ku berê me ji riya te zîvirandin û îbadetê ji wan re ji şeytan re bi me xemilandin, bi me dane xweşiktirkirin, êna xwe Ya Rebî featîhim ezaben zi'fe minen nar. Ya Rebî ezabekî qat qat bide wan. Lewra ew bûne sebebê kafirtiya me. Di ayeteke dinê de ev kafir bi xwe Evanê gol pey va serok û mezina çûna vanê layîq demokrat komûnîst sosyalîst dibê Rabbena ey Rabbê ma înna ata'na sadetena we kubera'ena ya Rabbî me îtaiya serok û mezinê xwe kirin fe azallûne sebîla wan em ji lê derxistin Rabbena atîhim zi'feynî minel ezab Ya Rabbî di qatî ezab di qatê ezabê ku tu dê me bide wana. Îdî qale Allah Teala dibêje lî kullin zi'fun ji we hemû re qat qat ezab heye. Yanî serokê we û win û serokê xwe bi hev re qat qat ezab ji we re heye. Çima ji seroka re qat qat heye? Lewra ew ji rê derketî bûn û hineke dî jî bi xwe re ji rê derxistin. Ê li pey van serok û mezina ev çima qat qat ezab ji wan re heye? Lewra ew jî kafir bûn û teqlîda hinek kafira kirin. Got serokê me çi bêje ew çêtir zanê, ew dibê partiya min çêtir zanê û hemû partî jî dijminayiyê bi Allah û Resûlê wî re dikin. Qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin. Hemû jî layîqliq in. Demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Hemû jî muşrik in. Ê we da pey we. Hûn li pey wana hûn çûn. Welakin la ta'lemûn lê belê wê nizanin. Erê. Weqalet ûlahum û vanê ewil dibêjin li uxrahum ji ê pey xwe re Dibê fema yanî serok ji miletê dûv xwe re dibêjin kî fema kane lekum aleyna min fazlin. Ev serok ji miletê xwe re dibêjin dibê tu qencîka we zêdê ya me nîna fema kane lekum aleyna min fazlin. Yanî çî xwe hûn bi me zêdetir in. Yanî çima ezabê we sivik bibe û yê me giran bibe? Ferqa me û we ji hev nîne. Erê. Em di rê şaşîtî û kafirtiyê de em yek in. Yanî serok ji miletê di pey xwe re dibêje, Ê ku dane peyva seroka dibê em di rê şaşîtiyê de ji riya Allah Teala dûrketinê de em weke hev in. Yanî çima yanî ezabê giran ji me re bê diqat û yê we sivik bibê. Êdî Allah Teala ji wan re dibê fezûqul ezabe ey kafirin û dahîdê ezab zewq bikin. Bîma kuntum teksîbûn bi sebeb van gunehê ku we li dinyayê kiribûn ev isyaniya ku we li dinyayê kiribû dahîdê hûn jî ezabê cehennemê zewq bikin. Fehmû? Elhamdülillah. Dîsa Rabbê alemê dibê innellezîne kezzebu bi ayatîna muheqeq wanê ku ayetê me li vir û derewê diqulbênin westekberu enha û xwe li hember wa qure kirina yanî îman pê neanîna ha vanê wilo la tufettehu lehum ebwabu semayî deriyê asîmana li wan navebin nayêne vekirin. Yanî ti emelekî wayî qenc, yanî heger qencîne seresere li dinyayê kiribin weke xwarinek, cilek, alîkarîkek, xizmetek ji însanan re kiribin, ev derbasî asîmana nabin. Lewre Allah Teala dibêje, Îleyhî yes'adul kelimut tayyib, gotinê pak û paqij bilindî cem Allah Teala dibin. Yanî emelê wa, duayê wa, tiştine wayî salih hebin jî deriyê asîmana li wa nayê vekirin. Erê. Lewra hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje kî ê kafir dema ku ji dinyayê qut dibe yanî ruhê wî tê standin melayketê mirinê gotê li ber serê wî dirûnê û dibêje ey ew nefsa pîs xebîs da heydê derkeve bal xeyda Allah Teala û xezeba wî va. û êdî derdikeve û li bêhneke pîs û qirêj jê re heye. Erê hama ew di ber kîjan koma melaîketa re derbas dibe ya û dibe ev çi ruhê pîs a heta ku tê ber asîmanê dinyayê û daxwaziya vekirinê dike lê deriyê asîmana li wê bêhna wî wî ruhê wî pîs derî venabê. Deriyê asîmana li ruhê muslimana divebê. Li erwahê muslimana, li emelê muslimana, li gotinê muslimana ê qenc divebê. Û evan kafira, evanê ku ayetê me li vir û derewê qulibandina, divê deriyê asîmana li wan nayêne vekirin, wela yedxulûnel cennete û evana nakevine cennetê de jî, wela yedxulûnel cennete. Wa vana nakevine cennetê de heta yelicel cemelu hetanî ku deveh têkevê fî semmil xiyatî heta ku deveh têkevê qulka derziyê de. Ê ma mumkun e ku deveh derbasî qulka derziyê bê? Na, nikarî. Ê yanî eynî wilo ketina wa ye cennetê jî ne mumkun e. Ha we kezalîke bi vî miqamî, ha bi vî cezayî neczil mucrimîn, însanê mucrim, ê gunehkar, ê asî yanî ê sûcdarê kafir em ha li wa ceza dikin. Mezin ê ku ayeta înkar bike û yê ku înkar neke ne weke hev in ha. Lehum ji wa re heye min cehennema ji cehennemê mîhadun. Fîraş yanî doşeka wa ji cehenemê ya. Wa min fewqîm ser wa re jî xewaş in. Ê ku tişta ku bi xwe de dikin weke lihêfa wa ew jî ji cehenemê ya. Ha wekezalîke ne ji zalimîn, însanê zalim hem hal û ceza dikin. Mezene ê zalim, ê kafir, ê mucrim em hal û wan ceza dikin. Ê dekay dê ku îman anîna. Gelo êdî halê wa çilo ya? Dibê wellezîne amenû we emîlû salîhatî. Ewanê ku îman anîna û emelê salih kirina û ji xwe la nukellîfu nefsen îlla wus'aha em li ti şexsekî teklîf nakin yanî emr, ferman nakin îlla tiştê ku taqet û hêz û qeweta wî de bê. Erê ulaîke evanê wilo eshabul cennetî evanê ku îman û bawerî anîne û emelê salih kirina Evan hevalê cennetê ne, hum fîha xalîdûn, wê heta hetayê ew ê di cennetê de bin. We neza'na û em derdixin, em dikişênin, ma fî sudûrihim, tiştê di singa wa de em derdixin, min ğillin, ew kîn û buxda ku di dinyayê de jev dikirin, di navbera wa de kîn û buxd hebin, em wê kîn û buxdê em derdixin. Û tecrî diherikin min tehtîm di binê wana re el enharu çem diherikin. We qalû dibêjin dema ku di cennetê de li cihê xwe bi cih dibin dibê elhemdulîllahillezî hemd ji wî Allahî re bê ku hedane lî haza berê me daya vê emelê salih a vayê wî de em ê cezayê wê, mukafata wê em ê dibînin xelata wê. Hemd ji wî Allahî re bê Ku berê me daye vî emelî. A vaye îdî em ê mukafat û xelata wî di cenetê de dibînin. Û ji xwe we ma kunne lînehtediya. Ji xwe em me nikarîbû em hîdayet bibin. Yanî em me nikarîbû bi ser vê cenetê ve bi ser emelê salih ve bibin. Lewla en hedanallah. Yanî heger Allah Teala em hîdayet nekiribana. Em bi ser ve nedibûn. Leqed caet rusulu rabbina îdî van ehlê cenetê dibêjin. Dibê Resûlê Rabbê me yanî pêxemberê Rabbê me hatin bil heqî bi heqîqetê bi rastiyê û me jî îman pê anî. We nûdû û evan misilmana têne gazîkirin dibê en tîlkumul cennetu ha ev cenneta ha gelî bawermenda ûrîstumuha ji we re hate mîraskirin, bîma kuntum ta'melûn, bi sebeb vî emelê ku we dikir. Nexwe ev cenneta ku ha niha we mîras standiya, hûn bûne warisê wê bi sebeb çi ya? Bi sebeb wî emelê ku we li dinyayê de kirî, yanî we îman anîbû û we emelê salih we kiribû. Ev ji bo wê ya. Ava ji vê ayetê jî hate fêmê însanê misliman ê ku îman anî û emelê salih kiribê ew ê herê cennetê. Allah Teala dibê ji bo wê ya cennetê dima we. Allah Teala rê ne mecbûr e lê soz daye gotiye ku îmanê bêne û emelê salih bike ez ê bikime cennetê de. Û gotiya tehdîd jî kiriye ê ku îmanê neyênê kafir bê ayetê min li vir û derewê bi qurbênê dibê ez ê wa jî kime cehenemê de. Hema çêdibe ku misliman û kafir herdu weke hev Yanî weke hevdu bin ê ku îmanê bênê jî û yê ku îmanê neyênê jî yaw herdu weke hev dibin. Weke niha ê yê ku bikevê sinavê de jî û yê ku nekevê sinavê de jî weke hev wê ehliyeta xwe stênê qedra xwe stênê ma wilo çêdibê? Na. Ê ku di hebê ku ketine sinavê de ê ku di sinavê de 100 puanî jî bistênê ew ê qezenç kê ehliyeta xwe stênê û yê ku 5 puan ka yan 0 puanî bistênê Ew jî wê ehliyeta xwe qezenç kê, qedr û qezenç kê. Yaw ma wilo heye yaw. Tiştê wilo mumkun e. Yanî Allah Teala wê qanûnekê bişênê, pêxemberekî bişênê û îdî yê ku wî pêxemberî û wê kîtabê, wî dînî qebûl bike jî wê çê cennetê û yê ku înkar bike û red bike, henek û tinazê xwe pê bike, ew jî wê çê cennetê. Yaw ma tiştê wilo heye yaw. Yanî êgo rebenê cuhtkar, gundî çê cuhtê xwe dike, tovê xwe re şênê, wê sermayê, wê bablîsokê, wî te'bê dibînê. Ew jî wê havînî dexla xwe, kuwara xwe tije bike, bêndera wî yê tije bê. Wê got mala xwe rûnê xwe pal bidê li ber sobeka xwe berûwa biqelênê, havînê ew jî Û neço cuhd tovê xwe neraşandiya, havînê ew jî wê dexla xwe bidirwê. Bêndera wî û kuwara wî wê tije bê. Ya ma tiştê wilo heye ya. Ê naxwe wekî ku kafir jî wê çine cennetê. Ê naxwe ê naxwe Allah Teala ji bo çi pêxembera dişênî. Ê naxwe ji bo çi kîtaba dişênî. Ê naxwe çima cehennem çêkiriya. Cennet ji muslimanan re ya, cehennem ji kafiran re ya. Fêbû? Belê wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Belê gey temaşevan em ê li vê dirê bi dawî bikin û em ê dîsa dest pê bikin înşallah. Bên di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.